Bo demokratik buyna Türkiye û çareseriya demokratîka Pirsgirêka Kurd 26 salin li gerava İmraliyê de şert û mercên tecrît û işkenceyê de li ber xwe dide. Bi îradeyeke xurt bi banga aştî û civaka demokratîk bang li gelê Kurdistanê û tevahiya Tirkiye kir. Helwest û hevildana ku rêbera po pêş xistiye pir binirxe. Lê dewletê bi taybetî jî hikûmeta AKP û MHP li hemberî vê pevajoyê xwedî nêzîkatiyeke pir derveyî ciddiyetê ye. Helwesteke ne samîmî nîşanda. Heta niha hikûmetê û dewletê tu gav neavêtiye. Deviya bû piştî hefteya banga rêbera po mafî hêviyê pêk bihata û ev pêvajo di nav de bi awayekî paralel bimeşiya. Li meclîsê komîsyonek rêziknameyên qanûnî û guhertin pêwîst bûn. Lê ev yek nehatin kirin. Yani de şert û mercên rêbera po de tu guhertin çênebûn tecrît dewam dike. Rêbera po deviya bû bi PKK re têkiliyê deyne û di nava têkiliyê de bimîne. Deviya bû kongre pêk bihatana û rêbera po jî beşdar bûya. Bahçeli jî got û AKP'yî jî dibêjin rêberê damezrîner. Elbet wisa ye lê divê kongre kom bike birêve bibe rola xwe bi awayekî serbest pêk bîne. Lê ev yek pêk nehat. Piştî bangê ji rêbera po agahiyek tune. Ne hevdîtina heyetê ne jî malbat û parêzeran heye. Hevseroka rêvebera kecekê dazanîn ji bo pêvajo pêş bikeve divê şert û mercên xebateyên rêbera po pêk bihatana. Rêbera po dixwaze li gelek aliyan re hevdîtinan pêk bîne. Divê rêbera po bi hemû beşên civakê weke rojnamevan, siyasetmedar, akademisyen, nivîskar, rêxistinên civaka sivîl û parêzeran re têkiliyê deyne. Divê rewşa li İmraliyê bi temamî bêguhertin, pergala îşkence û tecrîtê holê bêra kirin. Ji bo vê jî divê rêbera po bi awayekî fîzîkî azad be. Deviya bû ev yek bihatana misoger kirin, lê nehatin kirin. Ji 27 Sibatê 24 roj derbas bûn. Lê jî guhertineke şêmber tune û tecrît dewam dike. Hevseroka rêvebira kecekê Besê Hozat bi berdewamî dibêje rêbera po nekeve devrê kongre pêk nayê û ha domand. Bêyî beşdariya rêbera po kongre nikare bicive biryaran bigire. Di vî warî de her tişt diyar e û ne mijaranî kaşê ye. Tenê rêbera po dikare vê pêvajoyê pêş bixe. Rêber û rêberê pêvajoya aştî û civaka demokratîk rêber apo ye. Encex ew dikare pêş bixe, birêve bibe û biryar bide. Dervey rêbera po kesek nikare vê îradeyê hêzê û înisiyatîfê pêş bixe. Ev teqeze. Derdikevin dibêjin mafî hêviyê mewzuatê de nîne. Maqey ayeta Qur'anê ye nayê guhertin. Pêvajoyeke ew qas ciddî hatiye destpêkirin elbet wê mewzuat bên guhertin û pêkanîn. Heke bêxwestin karê du sê rojan e, dikarin bi qanûnî pêk bînin. Peyama bi dîmen jî dibû. Ji xwe sedema israra me ezmûnek bû. Testkirina dewletê bû. Rê li ber girtina peyama bi dîmen jî helwesta wan diyar bû. Besê Hozat bi berdewamî balkişan ser temînata hûqî ya pêvajoyê û ha bidawî kir. Rêbera po destîşan kir ku divê pêvajoyê de temînata hûqî wê dayîn. Bêyî guhertina qanûnî û mewzuatan mafî hêviyê nepêkane. Ger wane be metirsiya binçavkirina heyeta ku diçin İmraliyê heye û hemû pêvajo li ser bingeheke derqanûnî tê meşandin. Heke ev pêk neyê wê çawa PKK çekê dayne. Heke ev pêk neyê çawa PKK çekê dayne xwe fesih bike. Pêdiviya bingehîn a ji bo çekberdanê bi siyaseta demokratîk pêkhatina pîvaneke hûqûqî ye. Bêyî vê PKK nikare çek dayne û xwe fesih bike. Banga rêbera po di heman demê de bi heyeta dewletê re mutabaxateke hevpare. Madem qebûl kiriye divê pêwîstiyên wê pêk bîne. Çalakya nöbeta azadiye ya ji bo rêbera po ji 25 Hezirana 2012 ve li ber Konsey Avrupaya li Strasbourgê ket hefteya 666 ve hefteyê jî koma ji Marsilyayê hat nöbet dewr girt. Ez Seydo Gümgüm hunermendê Kurdim. Serî da cejna Nevrozê rêber apo û hemû gerîlayên serî çiya û şehîdên Kurdistanê pîroz dikim. Ev 13 sale ev çalakiya ji bona azadiya serokatî li hemberê Parlamenta Avrupayê tê domandin. Belê em jî xwe berpirsiyar zane û welat Parêz xwedî vê rêxistinê em dev ji vê çalekiyê û ji vê nobeta xwe bernadin. Em ê hetanî serokê me azad nebin
em di dev ji vî çalakiya xwe bernadin. Hûn jî hemû dizanin demekî pêş da li ser heyeta İmraliyê rêber Apo pêvajokî nû da dest pê kirin. Pêvajokî hemû gelê Kurd û gere xwedî li vî pêvajoyê derê xwe bi vî pêvajoyê ra û baş rêber Apo bixûne û jê fêm kin û tev li vî pêvajoyê bin lê xwedî derê. Navên ragandin û çepemeniya HPG bi daxuyanekê şehadeta gerilayê kiragand. Navenda ragandin û çepemeniya ya HPG dibêje me di daxuyaniya xwe ya çarê adarê de bi gelê xwe yê welatparêz û raya giştî re parve kiribû ku 26 Sibata 2025 di êrişa dijmin a li ser herêma Garê de hevreyê me yê hêja mîlîtanê Apoyî di êrişa dijmin de şehîd bû. Di serî de malbata wî ya hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Di şexsê hevreyê xwe delîl de em careke din ji bo tevahî şehîdan soza pêkanîna rêbertî û Kurdistana azad didin. Nasnameya şehîd wiha ye. Şehriyar Qadirî bi nasnav Delîl Hewraman. Navê dayîkê Sarya, navê bav Omer. Li Hewramanê ji dayîk bûye 26 Sibata 2025 li Garê şehîd bû. Navenda ragandin û çapemeniyê wiha qala jiyan û şoreşgeriya şehîd delîl dike. Li herêma Hewraman bi çanda kevnar a welatparêziyê xwedî nirxên Kurdistanê ji dayîk bû. Ji ber welatparêziya malbatê di temenekî piçûk de tevgera azadiyê ya gelê Kurd nas kir. Bi kolberiyê tevkarî li debara malbata xwe kir. Ji aliyê dewleta Îranê ve hate girtin û demekê girtîma. Piştî ji zindanê derket ket nava hevildanan. Rêya azadiyê di nava PKK de dît. 2018 ji Rojnatê Kurdistanê berê xwe da nav refên gerîla û ev xeyalên xwe pêkanî. Bi perwerdeya di nava gerîla de girt xwedewarê leşkerî û îdeolojîk te pêşxist. Li gorî ruhê demê tevgeriya û timî berê wî li qadên şer bû. Ji bo di çeperên berxwedanê yên Garê zap avaşî nûmetên de cih bigire pêşniyar kir. Wezîfeya xwe ya dawî li herêma Garê pêkanî. Di şert û mercên herî zehmet te bi bîr û baweriyeke mezin erkên xwe yên şoreşkerî bicîhanî. Heta hinasaya xwe ya dawî bi fedayîtî û lehengî li dijî dijmin şer kir. Bi hevrîtiya xwe ya bihêz û ji dil û bi dilsoziya xwe ya qeyîm bû mîlîtanekî pêşeng ê Apoyî. Yekînên şehîd Harûn di droneyên dagirkeran xistin navên deragihindina qesîdê têkêdarî bilançoya 24 adarî daxuyaniyê weşand. Di daxuyaniyê de vagayî hatin parvekirin. Dewleta Tirk û çêtên wê duh derdora bendava tişnê bû û pusê giran topbaran kirin. Di encama topbaranê de zirarên madiyên mezin çêbûn. Balafirên bê mirov jî bi domdarî li ser herêmê geriyan. Dewleta Tirka dagirker bi dronayên êrişî noxteyên hêzên me yên li gundewarê Bakurê bendavê kirin. Yekînên şehîd Harûn êriş çikand û du drone xistin. Di tevaya rojê de balafirên bê mirov ên dagirkeran li ser herêma Derhafîrê geriyan e. Şantiya Rêveberiya Xweser bi Partiya Çep Fîrlandiyayê civiya hevdîtin li ofîsa Partiya Çep ya li paytexta Fîrlandiyê Helsinkî pêkat. Şantiya Rojava ji alê serokê têkiliyên derve ya Parlamentoya Fîrlandiya û cigire serokê giştî Veronsîn Hanskol ve hate pêşwazî kirin. Di hevdîtinê de Şantiya Rêveberiya Xweser balkişan ser êrişên Dewleta Tirka dagirker û çêtên wê yên li ser bendava tişnê pira qera qozaqê derdora Kobanê û komkuja li gundê berx botanê. Şandê peyama di navbera fermandariya giştiya qesêdê Mazlûm Ebdî û serokê desthilatdariya Demkiya Şamê Ehmed Elşarê jî bi bîr xistin. Piştî hevdîtina bi Şantiya Fîrlandiya re tu daxuyanîn hatdayîn. Şantiya Rêveberiya Xweser bi Kurdên li Fîrlandiyayê re civîn kirin û rewşa dawiya Sûriyê Rojava agahî dane gel. Jinên Bakur û Şatê Sûriyê ji bo jinên li peravên Sûriyê dest bi pengavê kirin. Daxuyanî stasyoma şehîdan 12 adarê bi amadebûna gelek jinan hat xwendin. Di daxuyaniyê de û hat gotin komkujî û sûcên şerên li perava Sûriye hatine kirin xwedî aliyeke etnîkiye
Peydengi alihemberi van sucan jina be ev suç endam siyaset rejima heyiye ku derfet da komen çete yenveki Ebu Emşe u Ebu Hatim el Şakra. Em van konkujön hovare şer mezardikin u pişkiriya xoya bi tevahi jineni perave Suriye u kurbaniye şerre nişan dedin. Em kabul nakin ku rola me davakira Suriye nu devre paşkuh kirin. Em parasın mafya xoya bi dominin. Em ejbu walateke ku nırxen me nas bike u rola me di diyarkina siberoja me de diyar bike tepkoşun. Da xuyaniye de penga ve çalakiyan hate ragihandın. یک جی فرماندار YPJ Nesrin Abdullah konferansa yekemin ajinen Kurtlu Rojava bixwe parasine penaseki ro diyar kir ku wan bere gotiye ev xwedî li hebûn û xwebûna xwe derbikeve ji bo vê yekê jî sozdar in. Em 13 sal derbas 14 sala bûye em şoreş dikin û divê şoreşê de me qurbaniyên gelekî bi nirx û giranbûha me dan ku em wan jî li bîrtênin û em dilê wan jî şad dikin ku îro em vê derê kom bûne vê goman mijarên girîng birtine nîqaşkirin bi taybet jî weka jinên Kurd bi nasnama xwe ya Kurdî çawa karibê misogariya mafê netewa xwe bike misogariya mafê jin bike ku me divê şoreşê de her tim xwest em îfada di nasnama xwe de ya jina Sûrî giştî bikin û heta zîvirê îfada nasnama gerdonî ya jina cîhanê û bi taybet jî bi slogana ku rêbertiya me pêş xist û ku jina Kurd pêşengîtî jê rekir ew jî slogana jin jiyana asadî ku divê meydanê de jî û bi renglîbûna jinên Kurd îfada xwe dike em dixwazin niha jî di tekoşîna avakirina Sûriyekê demokratîk nenavendî ku tê de adaleta civakî hebe ku tê de wekheviya her du cinsan hebe em nîqaşa wê nadikin mijara parastin ji yek ji mijarê girîng ye ku nehelvertê nîqaş kirin ku ev konferansa hinê bixwe konferansa xwe parastin e em niha parastina xwe em nîqaş dikin çunku me bedel daye em amade ne dîsa bedel bidin çunku me gotiye em ê xwedî hebûn û xwebûna xwe derkevin em weke YPJ em sozdarî di vê konferansê de em vê dibêjin destpêka şoreşê em biryar bin em ê hêza parastina jinan bin aniha jî em sozdariya xwe nû dikin şehnazî ku heta vê derê em hevdûra meşiyan naşin ve jî em ê hevdûra dewam bikin. Serokê Baroya Wanê Sinan Ozaraz got baro wê pêdeng nebînin. Sinan Ozaraz bîrxist ku Baroya İstanbulê baroyeke ji 147 salan e wiha got. Li ser qetilkirina Nazim Daştan û Cîhan Bilgin Baroya İstanbulê têkedar parastina mafê mirovan û hukûkê daxuyaniyek da. Li ser vê yekê lêpirsîneke bêhukukî hat destpêkirin. Di vê lêpirsînê de usul û karê parêzeriyê li aliyekî hatiye îştin. Di dawiyê de jî Firat Pozdemir hate girtin. Di dewamê vê yekê de jî di çarçoya lêpirsînê de ji bo Rêveberiya Baroya İstanbulê ji wazîfeyê bê dûrxistin li dadgeh hukukî Asliyê doz hat vekirin. Bi lez û bez biryar hat wergirtin û ji bo rêveberî bêxistin biryar hat dayîn. Partiya doznameyê îdaya li ser karê li derveyê armanca xwe bû. Baro û hukuknas xwedî wê wazîfeyê ku mafê mirovan û azadiyan biparêzin. Ne kareke dûrî armanca xwe lê di çarçoya wazîfe û berpirsyariya xwe de kar kir. Arman jî vê yekê pêdengkirina baroyan e. Hewl didin dengê baroyan bibirin. Helbesta ku TTB baroyan û parêzeran nîşan dan ew e ku parastin wê ticarî pêdeng nemîne. Şaredariya Serdozgere Komarê ya İstanbulê ji bo îfadeyê bank li şaredariya Beyoğlu ya CHP'yî înan günahî kir. Serdozgirî di çarçoya lêpirsîna muxalefeta li dijî qanûna hilbijartinê de bankê şaredariya navçeya Beyoğlu înan günahî kir. Serdozgere Komarê İstanbulê bi daxuyaneke got ku vexwendina bankê ji înan günahî re hatiye şandin û hat xwestin ku ew ji bo îfade bide werê dozgeriyê. Hukuknasan got ku lêpirsîn bahaneya sûcê muxalefeta li dijî qanûnan e. Lemberê ku sedama vexwendina îfadeyê sûc zelan nebûye jî dozgeriya ku bi fermanên desthilatdarî AKP kar dike dixwaze ku peywîra şaredar bide rawestandin.
Eğitim sen jî ket ber Lêpirsînê de hat ragihandin ku Lêpirsîna derbarê eğitim senê ji alî serdozgerê Komara İstanbulê ve hatiye destpêkirin. Sendikaya ketkarên zanistî û perwerdê eğitim sen di 24 adarê roja duşemê de bi daxuyanekê gotibû lemberî kiryarên antidemokratik zext û bêhuquqiyê ku demeke dewam dike em bi xwendekaran rene. Eğitim senê biryarda ku li hindekariya bilind di 25 adarê de xizmetê neke. Serdozgerê Komara İstanbulê jî ev daxuyanîkira bahane û li dijî eğitim senê Lêpirsîn da destpêkirin. Li bajarên Tirkiye pelagirtin û binçavkirinê dewam dike. Li Eskişehirê Serokê Partiya KDMP a Eskişehirê Ceren Kakoğlu bi hinceta beşdarê çalakiyên protestoyê gelî dijî girtina Ekrem İmamoğlu bûye hate binçavkirin. Di serdegirtina malan de ên serê sibehê de li gel Ceren Kakoğlu kesên bi navê Berivan Ozkara û Aybora Salam jî hatine binçavkirin. Her wiha li Ankarayê jî di serdegirtina malan de sî xwendekar hatin binçavkirin. Xwendekaran birine Müdüriyeta Polîsaniya Ankara'ya. Cerdevan darên li herêmê şertên birîn difiroşin. Cerdevanên navçeya Çeleya Colemêrgê li herêmên sersînor ên operasyonên leşkerî lê didomin daran dibirin. Cerdevan darên tên birîn li nêzî gundê Biyadîreyê ku li ser çiyayê Çelê Colemêrgê kom dikin. Li vir jî van daran difiroşin xelkê herêmê. Şêniyên gundan zanin ku ev darên tên firotin li herêmên weke Zap, Avaş û Metînayê hatine birîn û li vir tên firotin. Li godan jemen û çeyên nîr û pêşkêşkirin ana xatire we dem baş.